Ji ber ku rûberekê berfireh li sinorê qeza Amêdiyê heye ji bo çandinê û bi dehan cûrên berhemên navxwe berhem dihên, cotyarên deverê di niha de hewl didin berhemên navxwe zêdetir bikin. Lê ew dibêjin em pêtivî piştevaniya zêdetirîn da ku geşê di vî kertî de bikin. Bîra min tê teve ku gundê me 40 mal bûn. Nika yê dibiye mesela 400 reis aile. Ava rîbolê avê yê avê li dêre dikir da çita xwe çi çita xwe dizin ka kî veçitin. Û projeyê kehrebê jî hatiye çêkirin. Şêt bû me avê bîn dabîn ketin ku em xwe birinc bikeyin, em hewceyê derve nebîn ku her destê me bi serê dilê me ve hola derge girt. Hola tişt giran bû. Hola bî qeyran. Eger me meselen daim hebîtin ku wek hikûmeta me horîkarî me biketin, em dê horîkarî xwe keyin, em jî dê horîkarî hikûmetê jî keyin. Devera me devera Amêdiyê ya zengîn e bi hemî tiştekî. Hem bi wek suriştê xwe, wekî bi xwedankirina pez û heywanî û û hem ziraetî jî geleka zengîn e û me yanî me jêderê avê jî tey bes me pol piştiya hikûmetê divêtin. Meselen em bû nimûne ez ê behsê çemê me kem. Ev e çend sal e hişke saliye avên me dikêmin. Eger Palpiştiya hikûmetê hebîtin meselen wekî seddo bo me çêken pitir felahê me dê dest avête zîraetî û dê berhemekê bo jî pê vehêtin. Yanî ekîd me palpiştiya hikûmetê divêtin bo devera me ya meteqa Amêdiyê. Di niha de cotyar dest bi karê çandinê dikin. Di ev sala de rêjeka zêdetir ya hewlatiyan dest bi vî karî kiriye û darûbarên berhemdar zêdetir hatine çandin. Heyva sê wextê hemi şûla ye, wextê miştela ye, wextê dorûbar çandinê ye, wextê kezaxa li menteqa me vêre. Belê pa ziraetê me çi pê naye çimku piştevanî nayê kirin. Li kêmiyayê malê tewêdî nayê kirin ya kêm e. Mesela eve dor borê min e neşêm ew dîkem. Kîsê kêmiyayê 40 hezara neşêm kerim. Ya zehmet e bo min. Çimku ez felah mirovekî ne zengînim çim hema bi çandê kirim. Heke piştevanî felahê bête kirin wala baş e. Ji bilî ku berhemê vê deverê diçîte di nava bazarî de, salane berhemên zêdetir yên cûrawcûr bo çendîn deverên din jî dihêne rewanekirin. Dildar Arif Kursat News, devera Amêdiyê. Kurdistana lêk vekirî niye me hemiya.